Hêzên Hesedê ji bo rûbirûbûna her êrîşekê di rewşa amadebaşiyê de ne. Li gorî çavkaniyên xwecehî, piştî zêdebûna gefên êrîşa bo ser navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Hesedê hêzên zêde bo sînorên bi hêzên desthilata demkî re, bi taybetî li navçeya Dêrhafirê li rojhilatê Helebê dişîne. Humam Îsa pisporê karûbarên Sûriyê ku nêzîkî hikûmeta Sûriyê ye, ji bajarê Helebê ji tora medyayî ya Rûdawê re got, egera derketina şer heye. Qesed terfud cemî el-urûd. Heseda hemû pêşniyar û çareseriyan red dike ku ji aliyê serkirdayetiya Sûriyê ve bo wê hatiye pêşkêşkirin. Bijardeya leşkerî li ser masê ye. Tişta ew dereng hiştiye, xwesteke serkirdayetiya Sûriyê ye ku çareserî bi hevtêgihiştin û danûstandinê be, bê rijandina xwîna Sûriyan. Ji bajarê Qamişlo Welîd Çolî lêkoler li Navbenda Ferat a Lêkolînan ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Hikûmeta Sûriyê xwe ji ber danûstandinê dide alî. Ev desthilatdar nêta wê û yanî diyalogê tune yî, nêta wê gog hevpeymanê gog hene gog dawî bînî yanî ya jî bi ser xînê. Niha asas ji xwe divê di diyarkirin di helwestê wan de yanî derbarî gog Garantoriya navnetewî gog di nav Hesedê û wan de gog hebûna wê hebe, ji xwe wêna qebûl nakin. Hevdîtinê ji derve qebûl nakin. Wek em dizanin gog a Parîsê ji aliyê wan derket gog xirab kirin. Wek ana dawî jî di merheleyê dawî jî wek ku eşkere dibe ku heta li Şamê jî gi bes gi Emerîkî hazir bin ya garantorî hazir bibe. Desthilatdara Şamê xwe nade ber bi rastî. Her girêdayî aloziyên di navbera Rêveberiya Xweser û desthilata demkî de, li bajarê Helebê jî ji çend rojan ve hêzên ser bi hikûmetê rêyên her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên kurdnişîn digirin û hêzên xwe li derdora her du taxan zêde dikin. Husên Omer, Rûdaw.